Cudî dema te xweş be. Bi rastî jî pirsgirêkek gelekî mezin e, gelek telefon ji me re tên dibêjin balê bikişînin ser vê pirsgirêkê. Êdî ev pirsgirêka di nava bajarê Qamişlo derketiye, bi taybetî wexta havînî gelekî zehmetiyan dikişînin. Hinek kes dikarin êdî ji xwe re ava taybet bikirin. Lê quweta gelek kesa jî nagihêje. Em dixwazin nerîna xelkê bibihîzin. Şaredariyê çi bersiv da te dema te li wa geriya te ji wa re got em dixwazin we jî beşdar bikin nerîna we bigirin kerem bik. Belê Aras dema te xweş be. Bi rastî di her dema ku havîn tê pirsgirêka avê li Qamişlo derdikeve. Yanî em mirov dikare bêje ev zêdetirî du meh in ku xelkên hemû taxên bajarê Qamişlo hema bêje belkî di nav de yek du tax avan wan baş tê rojek tê rojek nayê. Lê hin tax hene jî ku bi rojan, bi mehan, bi hefteyan ava wan nayê zehmetiyê dibînin. Yek ji wan taxên ku herî zêde zehmetiyê di avê de dibînin taxa Hilêliya Jorîn e. Ev tax ne tenê di werza havînê de, di yanî li gorî ku xelkên vê deverê dibêjin ku di meha di werza zivistanê de jî ew zehmetiyê di peydakirina avê de dibînin, di qutkirin û kêmbûna wê de dibînin. Helbetê her çiqasî ku rê şaredariyê alternatîf danîne jî ku vaye projeyê kolandina 20 bîrên avê dest pê kiriye jî lê hîna dema wê heye ku ev pirsgirêk were çareserkirin ji ber ku hîna hetanî neh mehan jî divê ka çareser be yan nebe. Lê yê ku li vê derê zehmetiyê dibîne ev gela ye, yê ku li vê derê bê av dibîne ev in, yê ku di vê germa havînê de her mukeyfa wan hebe jî, kehrebaya wan hebe jî lê av tune bixin wê derê jî. Yanî bi vî awayî gelek zehmetiyan dibînin. Nikarin yanî hinek av vala vala li erdê jî birjînin ango bi rehetî derdora xwe jî paqij bikin. Ji ber ku ava dikirin jî hema têrî wan rojek du rojan dike ji ber ku havîne jî pir kes hene di malbatê de deh kes malbatê dijîn, pir kes hene heft kes in. Ji ber vê yekê belkî ava ku bi 50,000 û zêdetir jî heger bermîl heft bermîl be ku bi 75 hezarî jî dikirin belkî têra wan du roja jî neke. Gelekî zehmetiyan dibînin ji ber vê yekê jî xelkê jî him li ser daxwazên xelkê jî me xwest ku em werin ji ber ku gelek kes dema em nava wan de rûdinin dibêjin çima wan pirsgirêka avê nagirin, çima yek kehrebê nagirin. Em her van pirsgirêkan digirin lê me dixwest dîsa em bikin rojev ji bo em daxwazên wan jî bi cih bînin. Ez niha li vê derê me hinek dayik vir hazir in, ez ê derbasî cem wan bibim. Bi rastî me xwe têkilî bi şaredariyê jî kir, ofîsa ragihandinê ya şaredariyê. Lê heger xwestibana wê karibana bibana mîvana me ji me qala pirsgirêk û çareseriyan kiribana. Lê wek her carê gotin civînên me hene, em di nava xebatên di nava kar de ne, em nikarin beşdar bibin. Ez niha dixwazim derbasî cem kesên ku li vir ya dê kerem bike were cem min. Were ji bo em werin pêşiya kemîrê. Çawê baş ya dê? Baş im la sax Rabî. Rabî ser xwe. Xwedê te bistirînê la. Wallah la em ne dawa tiştekî dikin em dawa rehetiyê dikin dawa miletkî rehetiyê kê keve û înşallah Xwedê Teala we kêm neke Xwedê Teala ferecê xêrên me guwa veke înşallah û Xwedê Teala me bistirînê ji ba belê mestir lê em dibê bera saetekê avê ji me re berdin. Em ne merezî bûn vê avê re, em ê herin bikirin, ma diya me taban e, ma em hero hin avê bikirin. Rojê çend roja carekê dikirin? Walla la du bermîlê min e, pênc bermîl. Wextê ez dikirim, ez her du roja roja siya dikirim. Ê ma. Bermîlek pênc bermîl 50,000. Erê, havînî keçika min av dire, çile be av xwe nare. Lê walla saetekê ji me re berdin, Nehmeta Xwedê ji ber em dawa wilo dikin, em ne dawa yanî bê avê ji me re tul berdin. Bera carê du saeta ji me re berdin û me tişkî dijwa navê. Çendî ve ava we nehatiye? Bi Xwedê law ji pêr êvarî de av nehatiye. Ji pêr êvarî de ava me nehatiye. Vê sibê hatibû hinga ê. Dibêjin vê taxê bi taybet yanî car hê bi mehan jî hê av nayê. Walla carna 15 roja nayê, carna 10 roja nayê, carna 5 roja nayê, carna 7 roja nayê, carna 8 roja nayê. Heseb. Roja xwe ne diyar e kengî were kengî ne hûn kengî ava xwe. Nexuyayî hema ku em bi pêş navê dikin em welê ji xwe dişixulîn. Em dirin benzînê dikirin bi didin motor û em dişixulîn. Kehrebeyê rismî tune ne ser em bêra çênabe. Em bêr wê qut bibin îca em ê ji xwe re motor bişixulîn. Me hat em ê firayê xwe dagirin. Niha jî tewkelî bi xwedî û saxiya we. Ji bo şaredariyê ji bo desteya avê rêveberê hûn çi dibêjin? Tiştekî din em naxwazin. Em vê tenê Ha tişt nabe. Keçika em, em vê tenê dixwazin. Em dixwazin ji cîranê me û em heme bibin bi av. Û rehetiya xwe dixwazin. Me qey em naxwazin rehet bin. Ma niha bîrik li wir kolayê dibê her bi satila bikişîn. Ma ez karim wê bermîlê bi satila dagirim. Cîranên wan e bîr kolan. Wa li wir serê şare'ê. Qîza min ez nikarim bikişînim. Ez nexweş im dîs pişt. Çend kes malê dane? Em em sisê ne. Em sisê ne ma ê ma ew jî wek min nikar bikişînin. Ê kam çi bikin qîza min wela kesekî me tune yî bikişînê. Û tewkelî bi Xwedê û va cîran giş zanin bê av in. Û bi Xwedê yek ji wan rana bi naştexilin jî hemî derewa dikin. Avê wa tune in. Ê min rast dişin. Va jî ew jî bera biştexilin. Û keçika min saxiya we û rehetiya canê we û Xwedê Teala we bistirîn ji qeda û bela di her keçika. Sax bê saeta te xweş bê. Yadê bes karibî heger rabî ser xwe tu jî nexweş î. Yadê tu çi dibêjî ji bo avê? Îro 15 ro ava me nehatî û ez nexweş. Ez nexweş û dext min rê û zilamê min li erdê şeht bûye û ê hinka heye dînemê wa hene kareba tefin mitor vê dixin ji xwe re avê dikişin êm ne mitor heye û ne dînemo heye û ne tiştek in. Quran em didon ez ixtiyar in ê kalek in. Yanî niha dibê cîranê we bîr kolan di we re avê ji wir bigirin. Hûn dikarin ma wir bigirin? Satla halê min tune ye welleh nexweş im. Satlê biçûçike dikişînim. Kesî min tune ye welleh. Em dixwazin hema ava me çê biçike em jî mirteh bên. Em xwe bişon, hundirê xwe bişon, karkî ji xwe re bikin. Me ne wilo wila ye. Û me saxiya we divê û me em dixwazin ku hema ava me hebe û Xwedê Teala îşila ritba we jî bilind dike û vî agirî jîna me bitefîne keçika me. Em dixwazin ava me bê welleh. Me tişkî din navê ji xeynî avê qurbanî. Niha ava xwe ji bilî şuştin wana ji bo çi bikar didin? Em û keyfê we ku ser avê vê dixinin. Wê bermîlên tune ne. Filekê min evê erdê ne. Bermîl jî tune. Berê avê me hebûn xem nedikir bes avê î salê gica. Kengî? Berê kengî berî? Par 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 av pir. Yadê kar vê derê jî ez ji te jî bipirsim careke. Erê par ava me hebû î salê gicar tune. Ebedî gicar î sala. Çawa bû? Rojek dihat rojek ne? Na da ro da 5 roja dihat bes dihat ha. Êvarê min raneza xwe du heya saet sêz ranezam û av nehat. Quran. Niha dema hûn da digirin heta têrî wê çiqas rojan dike? Çend rojan? Ez dadigirim du roja, roja sê qut dibin. Sê roja, çar roja heman firaqê xwe dadigirin. Ê me kesî me tune xwedakî me heye û tu sax. Daxwaza te çi ye? Tu çi dibêjî? Hêviyek çawa dikî ji bo vê avê? Ji bo avê em dixwazin av hebî û em jî wek hinka devî derkê xwe bişon, hundirkê xwe bişon, xwe bişon. Ma ne wilo îcra Leyla. Em dixwazin av hebe, em jî paqij bin. Hemû tişt ser avê ye keçikan. Hemû tişt ser avê ye. Xwedê wa sicada min hebûye vê çi min tê av tune ez bişom. Welleh. Yadê niha dibên belediyê em bêjin şaredarî û îdara avê ya rêveberiya avê niha 20 bîran dikolê dibêjin yanî bi vê wê ava xelkê Qamişlo çareser bê. Hûn ji bo wê çi dibêjin? Yanî bîra kolin. Dibêjin 20 bîra dikolin heya neh mehê din ev meşrû bi dawî dibe ev proje yanî dibê wên av baş bibe ye. Hûn çi dibêjin? Welleh ja ez ku zanim ey em ji nema zanim keçika min. Em dixwazin av hebû ho. Welleh hemû tişt ser avê yî. Yê te nisarin cem te ji bo wê bîran tu çi dibêjî? Keçika min welleh mesela bîra giş valayî. Qîza min mesela bîra valayî. Bîrê me meşrû hene. Bere ava meşrû ji me re berdime ne hewcê bîrayî. Meşrû heye. Ev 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 bîrê ku ji me re dibêje bên vê kolin giş vala ez nikarim bikişînim. Henefî ne di hewşê de bi te nikare bermîla xwe dagire te nikare tişkî bike. Meşrûê ku. Ava bîran wê derbasî xetên henefiyan bikine. Wê bi xwe were ye. Bira ê ku wilo bikin ew mafê me ne. Lê bes welleh law ne wilo ye. Navayê kişandin her ro qerebalix û şer û miharbe yê ser bîrkî. Me ka wilo çêdibe qîza min. Û tu sax bi law Xwedê te bistirîne. Saeta we xweş be. Henefiyê me bû ne tenûr keçika min. Na av û ne tişt. Erê Xwedê. Ê çima ez keçika xwe re bim mesbehet jenê. Mesbeh. Mesbehet jen û çima ava me tune ye. Qîza min mesbeha dadigirin. Ava firotinê heye. Çima ava wekî di tune ye. Wê têxin sêtêra ji me re bînin pê ka ava te dagirin 50 hezarî. Ma belkî 50 hezar li mala min tune be. Şixulkirê min tune ye. Belkî 50 hezar. Malê de naşixule. Na kes tune wele keçika min. Hemî ji xwe re çûn jin cihê bûn û ew zarokê xwe dixaniye kirê de ne û zarokê wan ser hifadan û ser şîrê firincî encik xwe dieyîşîn. Hûn jî ixtiyar in malê de. Ez û ez û keçika xwe di malê de ne em ma çi bikin. Elhemdulillah şikir ji Xwedê re û Xwedê Teala ferecê xêrê veke. Ka ji te jî pirs kerem ke besira bi ser xwe. Ew ji bo ma ji mesela avê çi dibêjin? Hûn çend kes malê de ne? Her çend rojan wan avê dikirin? Çiqas zehmetiyan pê re dibînin? Walla zehmetiya avê gelekî zehmetî em dibînin. Em belkî dora deh kesan e di mal de. Deh kes. Teqrîben. Çend bermîlê wê avê çend in? Sisê ne, di do di doyê pênc pênc û yek do nîv e. Bi çiqasî dadigirin va hersiyan? Bi 150. 150, 130 he ha wilo ye. Her çend roja dadigirin? Her du ro asî em dadigirin. Yanî rexnê me cidî ser vê mesela avê hene em bi hêvî ne ku bizebitînin. Yanî ema terîqakê tişkî çareserîkê tişkî jêr bibînin baş. Em behdilîn vê mesela avê. Yanî em gelek zor û zehmetiya dibînin ji bo mesela avê. Ava we li vê derê her çend roja tê? Ava me yek car nayê ji xweyê me. Ev şer'a me yek car av dinakevê tê. Yanî carna jî em bir henefiyê radizên. Radizên bes ema em dengê avê bikin av tune yî. Yek car deng nayê. Dengek din jî heye dibêjin dema ku kehreba qut bibe nû av tê. Îca wê demê tu nikarî ava xwe jî dabî. Ama ama wê çaxê jî tune yî. Heba me nê molid pê xisa wê çaxê jî tune yî. Erê we. Daxwaza te çi ye? Tu çi dibêjî ji bo şaredariyê, ji bo ev pirsgirêk çareser bibe? Ji bo yanî sala borî havîn dema ku were ev mişkele hil bibe, çareser bibe divê çi bike? Gelek şirketa miya ser vî tiştî bisekin yanî bigerê meselen etilik hebe beledî werê binarê bê ku derê çareserî ku derê bê. Niha tu carî we şîkayet kiriye li rêveberiyê yanî we gotiye ev pirsgirêka avê heye hûn hatine û nehatine? Erê şara derkê giştî çûbû belediyê jî û belediyê ti tiştekî me re nekir yanî. Em pêvî ne meselen werin xidmetê avê binarin biekidin. Min ê mesela wê çî girdîn bilind in çawa ne belkî çareserîkê jêr bîn yanî. Em jî bireyîhin. Ew ti karê me ti neyê me avê bikişîn. Sibê heya êvarê karê me giş av hew. Em bi avê tenê difikirin. Her du rojan û bi 150 hezarî avê dadigirin. Şixulê hûn dikin, karê hûn dikin, hûn çiqasî li hemberî wê digirin fonî ku? Em deyndar derdikevin. Em giş deyndarê avê û va çimiştê wilo derdikevin. Bela rast li vê derê di kesên din jî hene. Xalo ka wer vê derê ez dixwazim nêrîna te jî bigirim. Çawa yî baş î? Walla elhamdulillah tu sax be ji te razî be. Tu jî ji me re qala pirsgirêka avê bike. Hûn çiqas zehmetiyan dibînin di vê havînê û di vê germê de? Zehmetî pir pirsgirêka avê de. Av bi derkeve yanî li sibûhê çar roja sê roja carkê tê kengî tê. Wextê ku em pêr qut dibin. Karebe tune tenîşkê di av hat. Ê av hat ke dînamo tune nayê şoxlandin. Ê çilo bibe? Pirsgirêka me gişt karebê de ye. Karebe jî pirsgirêk e. Pirsgirêka gelekî mezin gişt karebe ye. Karebe wa çend em bêrin? Çend saet in? Heşt saet in. Ew heşt saeta ku wê bibe 16 saet. Bû nebû? Na nebûye. Nebûye. Na esas bikin 12 ne. Tiriya 16 lexandin esas bikin 12 û xwedê hîn çareser nebûye nizanim. Tu çi şixulî dikî? Ez endamê asayîşê me. Niha pereyên ku tu digirî, tu ava xwe her çend roja dadigrî û bi çiqasî dadigrî? Av her du ro a siyam dadigirin. Bi çiqasî çend bermîl in? Pênc bermîl, 50,000. Yanî nîv. Qedîn ew xwe naxe, ew pênc bermîl droget xelas dibe, wextê ku bixwazin. Dinya germ e, şiştin lazim. Nîvê fonê te ji bo avê ye. Ew nîvê fon ji avê re ye, Quran. Çend zarokê te hene? Ji xeynî yê ku cihê bûne, em çar heb marê de ne. Dost cihê ne, em çi bikin. Wekî dema ava xwe ji bo çi û çi bi kar tînin? Yanî heger malê de dar hebin, heger mukeyf bihebe, heger. Ma ji bo mukeyfê, ji bo şiştina hundirûyî, ji bo firaxayî, ji bo xwarinkê, ji bo şiştinkê ev in ma. Ku carî hûn bê av mane? Xwedê dimînin. Em bê namînin, dimînin. Wextê dikirin ekterê êna. Ekterê ên dikirin. Hala ji bo va bîrên ku tên kolandin tu çi dibêjî? Yanî. Heta wa xwe ser va bîrê got kolin. Walla em dixwazin va bîra Ji xwe çiqas zû xelas bikin baş e, ji bo avê pê bidin milet. Ji xwe Wê 20 bîr wê werin kolandin. Erê ez mal li vê li çolê dikolin, ez li ser wa digerim. Di dost sê xelas jî kirine bexlê min. Halo niha ji bo vê pirsgirêka avê niha min ji yê kêlekê jî pirs kir. Win tu carî çûne cem şaredarî, cem rêveberiya avê? Em dirin komînê. Pirsgirêk keve em dirin komînê, gerek komînê hel bike. Wer tiştek kir nekir? Xwedê tişkî nake. Komî tişkî ji ber nake. Ma rastî xweş. Tu çi dibêjî daxwaza te çi ye? Daxwaza me em dixwazin ava me pir bibe. Rehetî têkeve dinyê de. Ma ji vê pê ve çi bixwazin? Yanî tu dibêjî hesret te rojekî te henefiyê vekî û derdorê xwe bişo. Hesreta me yî ku roke henefiyê vekin devê deriyê xwe bişo. Ma ka çawa? Devê derî hindir malê. Malê devê derî em çawa bikin? Ser çava ehla sale. Xalo jî pirs dikim xalo ka em ji te jî xalo hema çend gotina hema çend gotina yanî heger te ne ji taxê bijî ta yanî tu çawa dibînî pirsgirêka Em ji yok vî miletî yanî gava ku av hebe milet li avê diger yanî ne feqîr e ji xwe re yanî sibê heya êvarî ji xwe re çixwe re înceq 50 hezarî bîne 50 hezarî jî bîne wê bide bi bide bi avê yanî av wefriya gelekî baş bû seheta xweş. Saet xweş. Belê Aras, bi rastî ev bûn nerînên xelkê bûn me dixwest yanî derbarê avê de bigirin. Zehmetiyên ku ew dibînin ev in, di vê havînê de bi taybet helbet yanî dibe ku werza zivistanê de zêdetir pêwîstî bi avê tune be lê di werza havînê de zêdetir heye. Gerek e yanî av ji hevdu qut nebe. Lê ev av qut dibe di nava taxan de, bi taybet taxa Hilêlî yek ji wan taxan e ku herî zêde zehmetî di nava vê pirsgirêkê de dimînin. Bi vî awayî me dixwest em nerînên xelkê bigirin. Ji xwe di vê derbarê de Şaredariya Gel a bajarê Qamişlo jî beriya du hefteyan wan jî daxuyaniyek dabû. Di wê daxuyaniyê de hin pirsgirêk diyar kiribûn ku pirsgirêk û sedemên qutbûna avê çi ne diyar kiribûn. Li hemberî wê jî çareserî danîbûn. Çareseriyên wan jî ku ew bîrên kolandina avê ku zêdekirina kesên pispor di beşê avê de. Lê me dixwest bi rastî ew mêvanê me bin, di nava gel bi xwe de bin ku wê pirsgirêkê ne ji me re ji gel bi xwe re wê pirsgirêkê bibêjin. Lê mixabin ne hazir bûn. Bi vî awayî me dixwest nerînên gel ji we re rakînin. Belê Cûdî, em jî hêvî dikin ev mesela were çareserkirin. Ev pirsgirêka hem rastî jî pirsgirêkeke pir mezin derketiye. Her wiha ji vê dekê wek te got em jî rexneyên şaredariyê dikin di derbarê nebersivdayîna wan ya ji bona kê vê mesela han. Nûçegana me Cûdî Elî gelekî spas ji bona kê te tu bawayekî zindî ji bajarê Qamişlo li gel me hazir bû.